Bozkurt Ez ewil xwe ji we re hinekî yewa xwe bibîm. Em ji bo bi kolodan li vira bûne. Yanê yerleşima me hewa me Urfa ye. Feqet gundê me jî dibên xirabê reşk, xirab reşk. Wira jî demekî tarîxî yê. Heta niha dunê de bûye em em bibên tarîxa mezin Gobeglî Tepe waya malê Xwedê erdê me ye. Em li wê derê ji bav kala de li wira bûne. Ew wira him digotin ziyaret e, him digotin girê miraza. Hîn li ber ku va ewa derneketibû va tarîxê yê re çewrê me Urfê va gundê me der dorê dihatin li wê derê Dilek ew dikirin li wira dixwestin, li wira qurban şerjê dikirin we li wê derê yanê cihekî em bibên dua qebûl dibin, nexweş dihayne wê derê. Va mesela me cuda ye. Tabî dûra va erdana dest me da min me kevir li wê derê eserdîn me zanû me digot vira berê jî xirabe ye. Me anî Temmûzê ser wê derê niha dunê de em tarîxa kevn li wê derê derdikeviye. Demek ku araştirmê ku niha kirine va arkeologona qarbon testê dikin dew 2000 sal li ber vê wira hîn heviye we li wê derê jî ne yerleşim biye dibêne ku vira ciyê îbadetê biye. Li ser wê jî va keçikê me Rabîa Yildirim re li cem me em dikin meselê kulturê me kevn wexta zemanê berê de ku yê ku me diye ji bav kalê xwe de me bîstiye divê hinekî vayîr ji me re behsa wê bike. İşte kultur û ewa me berê kevn her ku derê tim degiş dibiye. Dunya berê dunya pir mezin bû niha dunya pir çûçik bûye. Yani her kes niha di înterneta û dera de her derê dibîniye. Feqet zemanê berê tiştekî wir tune bû. Ara sira yek dihate bajêr hewadîsek dibîst. Ara sira îxtiyarek ku mabû diçûn cem wayî rû diniştin meseleyê kevn digotin. Bi wî şeklê hal û hewala ew ê derwestibû. Em li vayê jî dibê Mihemedê Mîza bû. Li ser Mihemedê Mîza dibê hinekî behs bikin. Vana demek ku li memleketê hêrê Adiyamanê bû, hêrê wêlê ketibûne. Batmanê, halî. Batmanê. Batmanê wê Vana ehlê wêlê hêrê bûne. Feqet heft bêlgakê her derekê eweke wan heviye. Yani bêlgê cem me jî em dibên cilab. Cilab ovası jî ew jî cilab jî yani qadaneke heranê em dibên. Na Herran li Urfê en topraxê vêrimlî en topraxa heriyê mezin Herran e. Va jî Cilab jî qadaneke wê ye. Li wira jî li Cilêb Edene heye Edena. Li wira jî pînarek avê yanê pir hebû. Ew avê wana zemande Li ber wê avê meywe meywe diçantin ew diçantin feqet sonunda çend sala li ber vê ew avê wê dane heranê dorê 300 gund av ji wê ew ê vedixwarin ji wê kaniyê kaniya jê re dibên ê Edenê Edenê. Feqet meselake wanî jî hebû wa jî kalikî me wana tim qal dikir digot li wê hêlê Edenê wê de hêlê em dibên welatê Şêxa. Li wê derê berê zemanê berê bîna na hesp mesp tune bûn. Çê erebe merebe tune bûn. Wî zemanê hesp hebûn hesp. Hespê esîl, hespê rind bîna erebê niha yanê pir qîmetlî bûn. Feqet yekî hespê xwe wextê ku doleme biye dihanîn cem hespê esîl toxim boy ku bigirin. Digo haniye vê derê em bibên vê golê Edenê va derê ku em dibên av lê hebû. Heta hatiye wê derê dike were Urfê, dike were li vira Urfê li hespê hîna esîl ku toxim bigire ji wê. Digo hatiye wê derê henda wê golê tabî bihar e jî hinekî westiye Him hespê xwe li wira girê dide him jî dibe ez hinekî rihet bikim. Li wê derê hinekî wa dirêj dibe, dinêre ku ji wê golê hespek derket û xwe haşa çekre ser wê hespê wî jî, hespê wî jî li wir heye û lê nêrî û bi rû e va ne xew mewne jî ku nêrî ku xwe çekre ser hespê li wira. Bi hespê re ew bû û dû re ji xwe dîsa çek kir çû kete golê. Wenda bû. Bi rû ha va yanê demek texmînê me em dibin wextê taştê saet wanî bûye. Vay dor xwe nêrê gola me va Me bi çavê serî xwe diye zîn dikerim bajêr Urfê herme çi. Li wê derê vegeriya digo hat. Vegeriya hat beklemiş kir salê wê temam bû ku hespê işte cehniya kanî hema pir cehniyake dergişik yanî em bibên pir e yanî meqbûl pir e rind. Xwe da bende ew wa bi xwedî kir hespê na cehnî wa salekê bû dîsa tekra hespê wî Heta wextê evê wî bû. Wexta dolemê wî bû û niva min şînê xwe nas kiriye ez bibim dîsa eynî wê derê wê dîsa ewayê derkeve ji kesî re jî tabî nabê vê sirrê xwe. Dibê ha dîsa ez pê xwe re wira kuta li wê derê dîsa dirêj bû dîsa li golê jî dinêriye. Dibê wir nêrî ku dîsa eynî ew hespa derket û hat îca bi qirqê wî cehnî wî girt ew cehniya kaş kir û bir. Heywa bi xwe ket gola min îca. Min tewşa çira wa kir. Yanî meselena wanî hene. Feqet ew ava jî yanî heqeten aveke pir e. Yanî binî ewê de niha tabî sontan montan lê xistine hinekî va ava kêm bûye. Yanî tarîxa de tiştê wanî hene. Dilder merak ku em hinekî dibin dibê va yanî heqeten jî tiştekî mîna ku em bibên gerçekçî bûye. Yanî ne tiştekî weke uydurme bûye. Ê tabî va tiştê wanî ji ser bêrgê me dibin, wanî dibin. Îcar li wê derê em dibên beglerê me ne, axê me ne yanê li wira hîn hala em eşayîr her eşayîrekî île wê reîsê wan hebe ku eşayîr bê reîs ve nabe. Eşayîr reîsî hene. Wa eşayîr reîsê me wira jî digo vanê me ku em niha dibên tê de ne malê me Ehmedê Axê em dibên. Vanay zemanekî dîsa ew jî ji wê hêlê jor de zemanî wira de li wê derê dibê vana jî di bira bûne maleke em bibên bellî bûye jî li wê derê xûnî bûne. Tabî li wê derê li hêlê Bîngol Mîngola li wa hêlana ku xûnî mûnî bûne li wira ji ber ewa reviyan hatine ji ber xûnî hatine vira hatine vê kêlekê Edenê de li wira gundeke hatine wê derê ye. Li wê derê jî îca divê li ber vana yekî li wira pirî stûr hebû. Yanî divê bêrgê me em dibên cilêb de, Edenê de. Li wê ewrê jî re navê wî jî digotin navekî wî jî hebû. Tam na natiye ser min navê min ne. Yanî evekî wê dîqetor bû. Divê îca wir ew kiribû bin ewê xwe wir eşîr Haşa îja ku li kê derê cem kê qîskeke rind didî, diguherin vay ji min re îla bînin, ez kê vay bixwazim wanî. Vana jî nehatine wê derê xwengeke van jî digo heviye. Vana ji van re ew şantine gotine ku tê hûnê xwe wê xwengê xwe bidine me. Yanî dike bibine ji bo ku em bibê ew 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 axî ewî ku wê derê de navekî wî hebû ji tam naniye bîra min e navê wî jî hebû digotin. Feqet vana gotiye la em ji ber ewa reviyan em hatine virayî jî em çito vê namûsê xwe bidine vî la ma em belî ne wanî ne ê gotiye yan hûn ê bidin yan jî hûn ê ji vir bar kin yan jî em ê li wexin qe yanê eweke xwe ew jî dibin dihebe yanê dîktatoriyeke xwe jî heviye ê wî Em bibin ewî ku wê hukimdarlixiyê dikiye. Bona li hev rûniştina gotiye em çi tor kişto ne gotiye wele va hîşan nabe em ji ber namûsê xwe nikane ew ê bikin. Gotine temam qebûl kirine hanîne digo êvarî ku dikin wextê bişîne cem wî ewî wê xwengê xwe yekî kincê xwengê xwe li xwe kiriye û xwe bîna bûke kiriye û xençer kiriye binewê xwe û çiye. Wextê ku çiye işte wê ode de ku rûniştiye ku dike wa were cem û va tê dikeve cem fikra wî ku xweyîngê wan e ha. A got vî xençer kişand û çend xençerê xwe lê xist kuşt û got îja wextê kuşt digor ser boçikê wî re yanî li piştê wî de wanî bîna em dibên berx bîna dawê berxa hebû. Got wa jî qut kir û ser re mê xist nav eşîrê geriya got wele a min ewî we kuşt û dike çi bikin bikin. A li ser wê hala nav vê beglenê min re bên duger. Duger. Yanî ew ewa geran di nav eşîrê wî jî ew şekla bûya wî ew ewa milet jî jê xelas bû wana jî xelas bû.